Girêdayê vê mijarê bi taybetî jî bêbeşkirina pêkhateya Êzidî ya di nava Iraqê de û hikûmeta nû, kabîneya nû ya hikûmetê, ez digel birêz Xalid Seydû, endamê Komîteya Asayîş û Bergiriyê li Parlemanê Iraqê zêdetir birawestin ku dê ji Bexdayê digel me de bit. Birêz Xalid gelek spas ku hûn digel me de carê li destpêkê pêkhateya Êzidî bi giştî û ev ê li wê rê xizmetê dikin li Bexdayê. Bêbeşkirina Êzidiyan ku çi postek pana nayê tedan, postên giring bi rêvebirina dewletê bo çi vedigerînin? Gelek memnûn, spasiya we dikem ev rewes mêvan dikirîm. Bi rastî em Êzidî niha yek dest in, ew cudahiya dibê jî nîne. Li ser postê kem Êzidî wezaretekê bistînin. Ez ke wekû mimetilê Êzidîya û kota Êzidîya temsîl dikem, li gel birayê me Mirad Smaîl jî li gel Besman Simo jî em her sê parlemantarê Êzidî bûne yek dest li vê bijarê. Rastî ew e bûye weke erfekî hate wezaretek bo mikewinata bê bes bo yek mikewinî bê. Rastî em ne dijî wî mikewinî ne û em nabin dijî wî mikewinî jî bes em wekû pêkhatiyê li dîtirê jî Ez me wekû mumetilê Êzidî ye û Besma Besam Zuhêrî yê Sabî Elmendaî û Heyder Elî jî Ebû Tara yê Kurdilfeylî in. Em her sê tîfaq bûn em wekû sê mukewin em kombûnê di xwe dirist bikin. Em li gel berêz Nêçîrvan Barzanî kom bûn, em li gel berêz Elî Zeydî kom bûn, em li gel hindek biraderî dîtirê jî Şîtar Tensîq jî kom bûn. Û em dê kombûnê xwe berdewam bikin digel hêzê dîtirê siyasî em îstîhqaqê xwe bistînin wekû pêkhatiyê Iraqê himî. Rastî ev e berî du dewrî hikûmetê ye ciheka siyasî bi ser birayê me yê mesîhî ve ew wizaret bi kar tîne û li ser wê wizarê şol dikirin bes me dît xelkê me îstîhqaqê xwe nebir û xelkê me re nesekinî û xelkê me ne Vegerehande cihê warê di wan û ne tewîza wan wergirt. Li ber vê çendê me pêwîst dî em bibin yek dest wekû Êzîdî jî wekû pêkhatiyê dîtirê jî. Lêno em me hemişka xwe dît evro wekû piştguhavîtineke bi ser me tête kirin a dîtirê îstîhqaqê me nehate danema. Me dît evro giring e em niha bûne pênc meq'ed î mikewinata em kem li ser bisekinin. Vî postî werbigirin. Baş e. Yanî hîn egerî ji bûyî pişik pişkêneya siyasî û dabeşkirina postan ji layê layeneke siyasî ve vedigerînin yan jî bi rastî jî bi mebest karekî wisa li beramberî Êzidiya tê te kirin ew we êmaje pê kirî. Rastî ji bo me diyar dibe ke inhu xetek heye li ser me Êzidiya. Em dibînin ev xeta mezintir e. Çima me ew hêzê qewî li pişt xwe de nînin. Bes bi sopasî ve Kak Nêçîrvan Berzanî got êma dê dîfaê ji we kin. Li gel Kak Elî Zeydî jî tekîd kir ke ennehu dê dîfaê ji vî postî bo ewe kem. Ewe me pelkane me gehandiye destê berêz Elî Zeydî. Li vê teşkîlê de em wekû sê pêkhatî Me tewqîh kiriye û me daye wî ke postek vê qalê bo mikewina Êzidî bê li vê hikûmeta bêtir. Heta çendî em karin li ser vê nuqtê bisekinin em ku em karibin piştrast bikin heta niha çi qirara nîhaî nehatiye danê. Her du hêzê li dîtirê jî yê birayê me yê Krîstiyana jî her du jî mihawle dikene postekî li heqîba wizarî ke û heqîbeka wizarî werbigirin. Bes heta niha çi tiştî resmî bo me nehatiye. Em li vê derê de daxwaz dikin ke partî bê û ke yeketî bê her du jî piştevaniya me bikin û hêzê dîtirê jî yê Kurdistanî û îtara tensîqî û her hêzeka wetenî hebê piştevaniyê Êzidiya bin. Li innuhu ez li vê derê de dibêhnim Êzidî gelek mihtac in ke cihê behweriyê bin û behweriyê bidin tê de ew xwe Keysa xwe çareser bikin. Keysa milefê aware ne keyseka kêm e. Zêdetir ji 160,000 însanî Êzidî heta niha aware ye. Li çadira de diaxivê, tewîdatê di xwe wernegirtîne, îade, îmara minteqê di me nehatiye kirin. Keysê di me gelek in, rifatê di me heta niha li Tib el-Edliye Mûsil in. Fe eve hemî vedigerî hê ke ino heta niha Êzidî ne cihê biryarekê bûn û ne li wizara. Rîasa wizara de bûn ke karibin rast û rast daxwaziya van tişta bikin. Fe evro em dibihnin gelek ya giring e heger hêzêt wetenî êt Iraqî li me binêrin bi çavekî ke innehu em jî mikewinekî esîl in ji heqê me yê jî em em cihê qirarê bin li ser keysêt xwe. Baş e yanî heta nuke te jê maje pê kir fermî bersiva daxwaziya we nehatiye dan çi ji aliyê Serokwezîranê raspardî ve çi ji aliyê berpirsê dî jî yên Bexdayê yên berê û yên nuke jî. Lê we çi ha jî heye? Yanî li pişt perda ji aliyê Serokwezîrê raspardî Elî Zeydî ve çi hatiye gotin? Yanî têgihiştina wî bo pêdana postekê çi wezîrê koç û koçberan yan jî her wezareteka dî bid bo pêkhata Êzidî çi axiftinek hebûye yan jî bêdengî hilbijartiye? Rastî heta niha em karin bêjin bêdengî hilbijartiye. Bes a giring ew e ke ennehu ke xelkê me hemî zanibêt em dê dîfaê ji xelkê xwe kin. Ya duwê wekû hûn hemî zanin li Iraqê de post têne tewzîhkirin hesebî nuqata. Nuqatêt ma em wekû Êzidî û Sabîa û Kurdil Feylîn eme sê nuqte ne. Heger tu bêyî li ser kutle dîtirê birayên me Krîstiyana jî her êkî ji wan jî sê nuqte ne. Li vê derê vedigerihê ême sê nuqte ne û sê mikewina ye. Ê wan vedigerihê yê sê nuqte û yek mikewin. Em dibihnin ev care wekû îtîfaqiyêt ma kemgihiştîne îtîfaq kêm her sê pêkhatiyêt Êzidî û Sabiî û Kurdê Feyliyîn. Em dibihnin ya giring e ev vê qalê ji hiseta me bê. Em dibihnin vê qalê îstîhqaqê me ye. Li en berî niha birayên me Krîstiyana ev wizaret bi rê ve bire bes kêşêt me Êzidî ye û êd Kurdê Feylîn û êd Sabîe nehatine çareserkirin. A dîtirê heçî postek hebê li vê wizaretê bo xwe birîne yek a dîtirê çi post bo Êzidî ye û bo Sabîe û bo Kurdê Feylîn jî nehatiye danîn. Rastî ême dît giring innehu em Her sê vê wezaretê vê carê bi rê ve bibin, lêno ev jî îstîhqaqê me ye. Heke bi navê mukewinata bê, lazim e bêjin werin mukewinat. Heke bi navê ededê meqaeda bê, rast e, ê me zilmek li me hatiye kêrin û me li Mehkema Îttîhadî me qerar pê heye ke innehu ê me pênc meq'ed ben, ew dêmînê vegerihê li ser tidada sikanî. Tidada sikanî jî hate kirin, bi rastî li wê nuqteyê de jî zilmek li me hate kirin. Nêzînga 400,000 însanî Êzidî gotin li Iraqê de ye. Heger 400,000 însanî Êzidî bêjin li Iraqê de ye, li vir de vedigerihê xeleleka mezin li tedada sukanî de hene. Ji xelelê di vê nuqteyê de heyî ew jî weke nahîka kem bêjin bi ser Beac ve nahiya Qehtaniyê 27,000 însan daniye. Yek ji gunda tenê lê me li nahiya Qehtaniyê zêdetir ji 32,000 însanî heye. Fe li vê derê vedigerihê xeleleke mezin il ihsa jî heye, ihsaa Iraqê ya am. Fe li vê derê em daxwazî dikin li hemî aliyê siyasî ke innehu ev car bi Êzidiyar re bisekinin. Heger bi Êzidiyar re nesekinin bi rastî em dibihinin cihê cihê gazindê ye û em tenazulê ji îstihqaqê xwe nakin û em ê bo her kesekî diyar bikin û bê tewecih bin mujtema'a dewelî fî halet ke innehu vê qalê wizaret ji destê me çû. Spas Birêz Xalid Seydû endamê Komîteya Asayîş û Bergiriyê li Parlemana Iraqê bi wayekî rastexwe ji Bexdayê digel me dabûn. Spas bû.